Sûretê Nîsa ayet 13. Baş e ayeteke xweş tanî bîra me. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê tîlke hududullahî. Ha avana tiştê beriya wê ku hatine gotin, avana hudûdê Xwedê ne. Avana sînorê Xwedan in. Qanûn û nîzamê Xwedê ne. Ve men yutî'illahe ve rasûlehu kesê ku biya Xweda û Resûlê wî bike. Yanî îtaiya Xwedê û Resûl çi ye ku wa qanûna derbas neke. Biya wa qanûna bike ji sînor û çerçeva wana dernekeve. Ha kesê wilo bike, yudxîlhu wê Xwe Teala wî têxê cennatin hinek bax û baxçeyê go, tecrî min tehtîhel enharu go çem di binê wan re diherikin. Û xalidîne fîha wê ebedî tê de mênin û we zalîkel fewzul azîm a kar û qezenca mezin jî, serfirazî û xilasiya mezin jî ha ev a. Got îtaeta Xwedê û Resûla û di wê netîcê de got êdî bikeve wan baxçê ebedî got binê wa re çem diherikin. Ê ez êdî wextê ku biya hudûdê Xwedê neke wê bê zalim. Ê zalima re jî Xwe Teala agirê cehenemê hazir kiriye.